Çemo çemo çemê Dîcle tu bi şaxî ji her mile şev û rojê diherikî ku da diçî ji min re bêje. Çemo her tim diherikî hêstrê dayikan tev xwe dikî piştî girî şahî heye ew mizgîna Rebbê me ye. Çemê Dîcle bi xêr û bêr e alîk zîv e û yek zêr e ew namîne ji xelkê re rizgar dibê piştî şêr e. Dîcle û Firat gelek spî ne, ji pêxember radigihîne, serkaniya Dîcle û Firat ew pîroz in biheştî ne. Çemê Dîcle hale hale, birîndara nale nale, ji degemê ta ber avê, dixirandin davên avê. Ji Şetil Ereb tanî Gencê, masî bûn kom li gewdane, go hûn vana xira nekin, derdê vana Kurdistan e. Belê temaşevanên hêja wêje hezên delal. Em careke din bi bernameya xwe ya bîra wêjeyê bi hev re ne. Em îro jî li Ameda rengîn li paytexta dilan e. Mêvanê me yê îro lêkolîner û wêjekar û her wisa bawermendê hêja Seyda Mihemed Emîn Qilic e. Em ê îro li gel Seyda Mihemed Emîn Qiliç hem derbarê kar û xebatên wî yê wêjekariyê de hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û baweriyê de fikr û ramanên xwe bi we re parve bikin. Belê kekê Mihemed Emîn, Seydayê hêja û ezîz, hûn gelek bi xêr û xweşî hatin bernameya me. Hûn xêredar bin, di nava xêra de bin, spasiya we dikin, mala avayiya we dikin. Û spasiya rêveberiya û kameraman û hemû temaşevanên ku li me temaşe dikin em ji teva re spas dikin. Gelek spas dikin, spas xweş. Em dibêjin ji ber wê helbesta we ya xweşik ya ku wekî pêlên Dîclê pêl dide û ava wê diherike, dilê we sax be, dengê we wekî Çemê Dîclê li tevahî Kurdistanê û tevahî cîhanê be. Sax bin, gelek spas. Kekê Mihemed Emîn, em dixwazin hinekî we nas bikin. Seyda Mihemed Emîn Qiliç kî ye, ji ku derê ye û di heman demê de tiştê ku berê Seyda daye kar û barê kurdewariyê çi ye? Belê. Ez bi xwe wek we gotî navê min Mihemed Emîn, ez ji Quntara Çiyayê Gabarê me. Ji xwe Gabar bi xwe îlham e ji mirov re ew îlhamekî ji mirov re dirêkê. Girêdayiyê navçeya Şirnexê Basayê gundê Şehrika me. Ez destpêka xwendina xwe de min dest bi xwendina Quranê kir li gund min dest seretayî qedand. Bavê min xwest ilmê dînî ez bixwînim. Ez şiyandim medresa. Min çar sal li medresa xwend. Dûv re jî ez derbas bûm min got vê derê ji min re wek hindik hat. Min got ez êdî madem me bi erebî dest pê kir ez ê hinkî dî xwe pêş ve bim. Ket serê me wisa ez çûm nêzîka sê sal û nîv el Rojava jî mam. Li Şamê bi xwe mam salekî. Min li wê derê xwendina xwe berdewam kir. Wexta ez hatim Tirkî min nekarî ez wezîfa Diyanetê bigirim. Ez karmendekî ji xwe re normal min dest kar kir di nexweşxanê de dixebitîm. 15 sala jî anha jî ez ji îş qetiyam. We got Tiştê ku berê me da vê wêjeyê ne? Belê belê çi bû sedem êş û kul û xem û derdê we çi bû ku we berê xwe da kar û barê kurdewariyê, kar û barê civakparêziyê, her wiha em dizanin milekî we yê bawermendiyê jî heye, lê bawermendiyeke li ser parastina nirxên mirovahiyê, nirxên bindestan, nirxên mezlûman û bi wê ve têkildar we dîsa kar û barê helbestkariyê jî kiriye, we gelek helbest vehûnandine û di heman demê de wekî em dizanin hûn bernameyên bawermendiyê jî pêk tînin bi zimanê kurdî. Tiştê ku berê we daye xebatên kurdewarî em dikarin bi temaşevanên xwe re parve bikin. Mamoste bi rastî Belkî ez bawer im di serî de jî we got em ê bi têkildariya wêje û baweriyê ser wê we gazî me kir ez Belê em ê wê beşa duyemîn de pêk bînin. Ji xwe ez mecbûr im vê derê bersiva wê jî bidim. Belê. Wexta di medresa de me dixwend. Belê. Nûbihara Ehmedê Xanê wexta piştî Quranê em jê xilas dibûn. Ji xwe di nûbiharê bi xwe de jî dibêje dibêje wexta ji Quranê xilas bin lazim e li Sîwadê çavnas bin. Belê. Ewilî seydayên me nûbihara Xanê bi me didane xwendin. Di medreseyên Kurdan de. Kurdî belê Kurdistanê de. Di wê derê de bi xwe bi vê nevê hişmendiyek milî bi mirov re çêdibe. Bi vê nevê yanî tu bixwazî nexwazî. Payre Nehcil Enama Mele Xelîlê Sêrtê bû. Li wê derê ew eqîde bû, bawerî bû lê ya Ehmedê Xanê bêhtir hinkî milî bû. Milîtî tê de bû. Ya Mele Xelîl bes hinkî bawerî ye. Lê dîsa jî bi kurdî bû. Lê dîsa jî ji ber ku bi kurdî ye bi vê nevê Miro dajo bi bal kurdewariyê ve û mamoste mana tiştekî xwezayî ye yanî ne di destê mirov de ye yanî xwedayê ku em afirandine afirîner ew bi me xweş kiriye ew bi me şîrîn kiriye lê tişkî din heye mamoste ev ev edebiyat huner tiştekî veşartî ye di nava mirovê de cewherekî cemidî ye heta sedem nê wisa Giran çênebin wê cemedê naşkênin. Di nava her kesî de heye. Di nava her kesî de ev karîn heye. Lê heta sedem nê wisa kûr û giran çênebin ew cemed nehelê dernakevê. Pir ecana dibêjin mixabin û sad mixabin. Gelek însan hene cewherê wa pir cewher in, zêr in, elmas in. Lê an ew bi xwe nizanin an kesekî mesela mînak bêjim ser de bêjim hê ez baş neketime nava wêjeyê rastî bibêjim. Ji min re zû jî bû. Lê we israr kir, we ez mecbûr kirim, we ez xistime nav vê, divê êdî ez ji fedya jî vê divê ez dewam bikim. We qala medreseya kir. We got medreseyan medreseya ku we tê de xwendî bandoreke mezin li ser we kir ku hûn karê xwe, barê xwe bi kurdî bimeşînin û her wiha bala we bikeve ser ziman û wêjeya kurdî. Gelo di van 50 salan de Em dizanin têkoşîneke azadiyê hatiye pêşxistin. Vê têkoşîna azadiyê dîsa rewşa Kurdistanê, dîsa em bêjin pêkûtî, êrîş û komkujiyên li ser gelê Kurd û axa Kurdistanê bandorek li we kir dîsa ku hûn berê xwe bidin xebatên kurdewariyê. Mamoste min ew bigota ji xwe we xeberdan ew kir dilê min hebû ez ser wê derê bêjim. Min got di medresa de belkî tohvika wê wisa hate çandinê. Tohvika ew ê. Lê sedemê herî mezin, sedemê herî giran ê ku em ajotin bi bal vê vê ve ez ajotim û ez bawer im pirê hunermenda jî wisa ne. Ew zilm û zora ku dibînin, ew zehmetiya ku dibînin. Ez bîra min tê em zarok bûn li gund her carekê teyare dihat Bomba tavêtine wa dera. Ev ya li ruhê me jî tesîr dikir, bandorekî ecêb li ruhê me dikir. Yanî me digot em çi ne, çima wisa dikin, çima tên li me dixin. Li dora gundê me dixê wekî li serê min bixê, ferq nake li çiya dixê wekî li serê min bixê. Û wekî we got ev tevgera hanê jî ji xwe bû Yanî evê tam bi teqez ew berdana edebiyatê ji me re teqez kir yanî ku weke mirov bêje ferz kir. Merov dajo wekî miqnetîzê jî merov dikişênê bi balê ve. Bi vê nevê ceme alê bota gelek gund xirab bûn. Gundê me bi xwe jî gundê esasî em tê de nebû. Ez ji wir malbava min çûn gundekî din. Ez jî li wî çaxî li Şamê bûm. Gundê me jî xira kirin, şewitî, mala me şewitî, tiştek ji me re nema. Evana bi vê nevê meriv hîs dikin yanî dajon bal meriv xwe xwe îspat bikê ve, meriv xwe ser piya bigirê ve, meriv xwe ser piya bigirê ve. Sêdayê ceke xwe tu meyze dikê bi sêwî bû li ber destê bira û jinbira rabû pirê êşiya êşiya Ew cemeta nava wî jî şikest eslinde di ji ber ku hanê zanê alîkî me olî jî heye her timî tên bîra min ez mecbûr im bêjim. Gotinêkiya me ya olî heye em bêjin çiqas musîbet were jî xêrek binî de heye. Mesela ew êş û ew nexweşî û ew jan çênebe ew cemeta te dî gava dî me got me got nava însanê de kutlekî cemidî heye cewherekî cemidî ne xwe yê wê pê zanê û ne derdor pê zanin. Lê wexta sedemek çêbû ew cemed dişkê a vê mixabin vê yanî vê zulma ku ser me dibe ji alîkî ve jî alîkî kê wê fayde jî ev e ku cemeda me şikand dişkêne û em mecbûr in ber xwe bidin û hebûna xwe îspat bikin û wêjeya xwe xwedî derkevin û li çanda xwe û zimanê xwe dibê weke israr û înat. Bêguman çiqas zilm û zordariya serdest û desthilatdaran hebe. Çiqas zulm û zordarî û komkujiyên dagirkeran, mêtingeran hebe, ew qas jî dibe ferz, dibe biryardariyeke mezin, dibe daxwaz û hewldaneke mezin ku mirov hem wek em bêjin şertekî xwezayî û mirovîn hem jî şertekî xwedayî li dijî wan serî hilde, li ber xwe bide û ji her milî ve jî biafirîne û em mêze dikin ku sedema ku we berê xwe daye xebatên kurdewarî jî bêguman yek jî ev e. Mamosta helbesta ku min xwend serî de helbest hawa pêk hat. Ez bêjim mirovekî yanî çi qeder rast vir ez nizanim wisa got gola ev der degeme bû got vê derê însanê bêxwedî yanî bê nasname. Degeme em dizanin dadgeha ewlekariya dewletê ya bilind bû ku bi hezaran kurd bi cezayê giran dane cezakirin û di zindanan de bi dehan salan hiştine. Belê îca yekî got gola hinek ji vê derê dibirin davêtin avê. Belê. Yanî wan dadkirin. Belê, belê. Ev ya got got her gotin meriv ne nikarê bawer bike lê yekî ku pir derew kiribê, pir derew kiribê. Yekê din derewekî wisa bêje ku nekeve aqila jî meriv jê bawer dike. Meriv dijê pir derewker e. Me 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 dîtiye li herêma me jî insan kuştine avêtine avê. Belgeyên wa pir in ji xwe. Belge hene pir. Gelek caran bi belge hatine nîşandayîn belê. Ev ê vî mirovî gotî ez li serê ne teqez im. Yanî ez niza bêjim rast bûye nebûye lê wexta got Dibê di pişta dîwar de eger agir tune bê dûman dernakeve. Tiştek heye lê ji ber ku me dîtiye jî, me li welatê xwe dîtiye li cem me însan kuştin, nava we qelastin, kevir berdanê xistine binê çem de. Çemê eyn vî çemê Dîcle. Ana diherê li germavê ez dikarim bêjim kî ye birayê kî ye û kî jî wisa kirin. Ev ya camêrê ku lê re eleqedar dibin hene ew ne îşê me ye pir zêde em ser wê nasekinin. Wexta wisa got Mala min jî li rasterî çemê Dîcle ye. Ez jî her sibeh radibim ewilî ez li çem nenêrim ez îdara min nabe. Wisa ka çem çi dikê ka li cihê xwe ye çikiya ye sekiniye dimeşê. Te diya dibîn çemo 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 çemê Dîcle tu bi şaxî ji hemil e. Şev û rojê diherikî ku de diçî ji min re bije. Ev jî bû mînakî wisa wekî ya Feqiyê Teyra ku li ser av û ava mezin dibêje. Mamoste ez fikirîm li ser wê fikirîm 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 min vê vê demê Pir bi hewes û bi eşq min dixwest ez helbestê çêkim. Min dikir û nedikir, min nedikarî ez rêzekî çêkim. Belê. Mamoste ez ser vêya fikirîm, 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 fikirîm. Bîla teşbîh ku mirov bêje yanî wisa tedî hinek ev simsarê olê dixeyidin. Zû va tişta şaş fêm dikin. Ji ber ku têgihiştina wa kêm e. Wehî jî vî hawayî hatiye ji pêxember re. Pêxember xwestiye. Yani îlham, em bêjin îlham. Pêxember xwestiye, belê, pêxember xwestiye ji miletê xwe re tişkî bike pir bi hewes çûye Xwedayê Teala wehî jê re şandiye. Te xwest tiştekî bike îlham ji te re tê belê saet xweş yanî ew di tabîra piştî pêxembera de ji vê re te gotin îlham. Îlham ji xwe bi erebî cizekî wehî ye jî. Wahî bi erebî wekî îlham, wekî best. Ew jî perçek yanî. Hestên ku di hiş û giyanê mirov de pêk tên. Belê, belê. Wehî jî yanî di dînî de jî tabîr dike dibêje 44 derecê wê hene. 44 astê wê hene. Îlham jî yek ji wan e. Mamoste min dî hema wisa bi carekî ez wisa pir dikelim ez ya min bikar ya û ser vê û ev vê helwesta ku însan ji degemê dadgeha dadgehê dibirin tavêtin çem û min dî hema wisa bi carekî min got çemo çemo çemê Dîcle tu bi şaxî şeher mile şev û rojê diherikî ku da diçî ji min re bêje. Wek ça wek çawa teqînek çêbê zanê. Û min heşt rêzik çêkirin heşt rêz. Carekî de wisa û min dî sekinîm. Ya keyfa min keyfa ma min ço ecele min got ez binivîsim ev ê ji bîra min çê. Min ço nivîsî. Min ço nivîsî û wisa ma dûvre hêdî hêdî min dewam kir. Dûvre hêdî hêdî min ber ewa xwe min helbest wisa dewam kir. Û we ji bilî wê jî helbest nivîsandine. Belê. Ew agirê ku gundên me şewitandine, ew agirên ku dar û berên me şewitandine di heman demê de dilê me wekî agirekî gur em bêjin vê xistiye û di encama wê de me çawa têkoşîna azadiyê meşandiye di heman demê de me ew veguhastine helbestan jî. We di encama wê de hinek helbestên din jî nivîsine. Em niha dixwazin hûn helbesteke din jî ji kerema xwe ji me re bixwînin. Dixwazim ey dilo jaro bi pakî, pakrewanên şehrikîyan tu rakî, li nav kêla belek zekî ji xew rakî, ew bû sembol ji bo malbatekî. Here gabarê bake ey Harûn Semed, bes e rabe serê roja me derket, deka rabin îro roja xelat e, ji bo kurdan wekir kar û xebat e. Ji wê rabe here ber xirbê bestan, mizgêniyê bide Ozgur Silêman, bibêje rabe ey pakrewanê kurdan, bi keda we dê azad be Kurdistan. Dûre tu here ber sasona xopan. Bila şad bê Zekî hozanê dilovan, wana ji bo azadiya Kurdan canê xwe yê pak û şêrîn li ser dan. Rabe tu here Colemêrg û Şemzînan, silav li Harûnê Sersipî Behdînan. Wî hişt li pey xwe koma sêwiyan, Hecî Evdila bû delîl ji bona wan. Nezîr û Çekdar û Emîneya Sozdar, serdemê pêş xwişka Axîn Hediya, edaleta ewil bi hêrz li hemû ciya, Restem tevlî wana bûbû li Sûriya. Min xwe berda ez çome çemê Pirê, termê Gabar nadin min li wê derê, bira Gabar birîndar e ew dinale, birîndar e birîna kûr pir xedar e. Qehreman û Sebrî cihê wan dixuya, wan li pey xwe ava kir xana sêwiya, kul kir dilê cîran û hem gundiya, dikim nakim tebat nayê bê hemiya. Min xwe berda çome çiyayê Gabarê, teftêş dikim şev û rojê li wê derê, serdemê doyê veşartin nagihimê, dixwazim vê pêvajoyê raghênimê. Herî dawî Firatê me gelek ciwan, tevlî karwanê pakrewan û şehîdan, sotî dilê dê û bav û me hemiyan, hewar bes e bila bibe dawî ji bona wan. Da şad bibe ruhê hemû pakrewanên Kurdistan. Hûn zanibin tiştê me dî tev keda wan. Ti car ji bîr nake emîn karwanê wan, pê keda wan Em bûne xwedî dev û ziman. Hewara me li dergahê te Yezdan, dilovan be li canê hemû û rewanê wan. Belê, bi rastî em jî tu caran wan ji bîr nakin. Em dibêjin dilê we sax be, mala we ava be û em dîsa hemû nemirên azadiyê bi bîr tînin. Belê Seyda Mihemed Emîn, em niha dixwazin bên li ser mijara xwe ya têkiliya di navbera wêje û baweriyê de. Weke em dizanin bawerî jî ango ol jî di nav de, dîn jî di nav de ji ber pêdiviyên civakê saz bûne, pêk hatine û di heman demê de çawa em bêjin li gelek welatan ji ber şert û mercên ax û hewayî, ji ber şert û mercên rewşa civakê, ji ber şert û mercên çandê, ji ber şert û mercên xweseriyên erdnîgariyê heta niha bi hezaran bawerî û gelek ol hatine sazkirin. Yanî danezanên wan, dîsa xet û pîvanên wan yên gerdûnî çawa hene, yên xweser, yên xwebûnî jî hene. Di heman demê de dema em lê dinihêrin wêje jî wekî pêdiviyeke civakî pêk hatiye û di heman demê de wêje jî çawa li gor pîvanên xwezayî, civakî û gerdûnî xwe saz kiriye, di heman demê de li gor rewşên xweser jî, xwebûnî jî xwe pêk aniye. Û her du jî hem jêderka xwe, çavkaniya xwe ji civak û xwezayê digirin, gerdûnê digirin, hem jî ji bo wê xwe saz dikin. Madem wisa em dikarin di navbera wêje û baweriyan de, olan de têkiliyeke çawan deynin? Ji aliyê pêdiviyan de, ji aliyê xwesazkirinê de, ji aliyê vehûnandinê de û ji aliyê bersîvdayîna manewiyata civakê. Belê mamoste bi rastî bawerî û edebiyat her du di şaxê ku me got berê jî me got di nava însanê de li ser daxwaza mirovê derketine holê. Bawerî jî pêdiviyek e di nava însanê de, mirovê de û edebiyat jî. Her du mînaka wa ji hev re çi ye mamoste? Daxwaza ji nava însanê ku derdikeve ji wê derketine holê. Lê cudatiyekî wa heye ji hev. Belê. Ya ola ji ji tirsa însan ji ber ku metafizîkê ji tirsê peyda bûye lê ya edebiyatê ji meyla eşqê peyda bûye. Mamoste welatê ku tê de ol bi bandor in û welatê edebiyat bandor in. Mirov dikare wisa muqayesekî bixe nava we te got têkiliya edebiyat û olê. Em ê niha di derbarê wê mijarê de pirsa xwe jî madem wisa em pirsa xwe jî bikin. Em wê mijarê jî hinekî vekin. Bi rastî dema em lê dinihêrin di gelek pirtûkên pîroz yên baweriyan de eva di çi di Tewratê de be, çi di Zebûrê de be, Çi di Încîlê de be, çi di Qur'ana pîroz de be, çi di Zend Avesta ya Zerdeştî de be, çi di Mishefa Reş de be, em dema dinihêrin wêjeyeke pir xurt heye. Pir pir xurt heye. Hem ji aliyê kûrahiyê, hem ji aliyê tevn, hem ji aliyê hûnandina hevokan, hem ji aliyê anîne ziman de peyvên wa pir pir wêjeyî ne. Gelo mirov dikare vê çawa şîrove bike? Baweriyan ji wêjeyê çawa hêz girtiye û di heman demê de di heman demê de baweriyan bandoreke çawa li ser berhemên wêjeyê kiriye? Ha, baş te pirsî gelek xweş bû mamoste. Niha têkiliya wêje û baweriya hawa ne. Bi hev re her du têkildar in. Belê. Fayde jî pir dane hev, gelek fayde dane hev û gelek jî zirar dane hev. Ez vê jî bibêjim. Yani belkî ana zirar, belkî temaşevanê me jî bêjin gelo ev çi zirar e, belkî hûn jî Em zêdetir li ser feydê wê bisekin. Feydê wê bisekin, bila zirarê em zirar jî ez hinkî mecbûr e bêjim lê em ê feyde bêtir bêjin. Feyde yek jê wekî we got di Tewratê wan de pir zêde edebiyat tune, roman. Belê, Wek belê. helwesta romanê, ew jî Belê. şaxekî edebiyatê Ji aliyê bêguman. tevnê ve wek Belê, roman belê, e, sax belê. be, belê. Lê edebiyata herî xurt, herî zêde Qur'ana pîroz. Tişkî ecêb e, xerîb e, ana we got. Bêguman qesta me ji edebiyatê dibe em bêjin Belê. xweş anîna zimanan ya ayetan, Belê, belê, zaten bilêvkirina wan, kûrahiya wan, xweşbêjî. bedewkariya wan, xweşbêjiya Belê, wan. Belê. belê. Qur'an wisa ye ji xwe. En mucîza Qur'anê Ku mirovahî ana li serê maye heyran ew gotina ew gotina wêjeyî ye. Belê. Ew got xweşbêjiya wê ye. Belê. Çikî muthîş bi hûnandinekî wisa xweşik, bi tevnekî wisa bi balkêş dibêjê meriv hema heyran dimînê. Heta dibê dibê yekî Quran xwendiye ê dinê Quran nexwêne. Belê. Guhdarî kiriye. Ev ê Quranê dixwînê ne ku ereb e yanî heta li Midyatê jî li Kerboranê gund gotin li gundekî Kerboranê wisa qiset çêbûye. Belê. Gotiye welat ew ê dê şaş xwend. Ev ê he kurd e ji xwe ne ereb e jî Quranê jî nizanê. Belê. Got got tu çawa zanê min ne te Quran nexwendiye tu çawa zanê min şaş xwend. Got wela dema tu hatî wê derê got hewa tişkî nava min de lêxist wek ça xweşa min neçû. Dengê te dihat xweşa min diçû. Wexta rast dixwend. Belê belê. Wexta şaş kir wê derê Di hîsekî nava wî de wek çawa tu bêje wela tişkî ne di cihê xwe de çêbû. Yani hew qasî hûnandina wê, hew qasî edebiyata wê xweş e heta ku yekî nexwenda bîle jê xweş fêm kir. Te dî stran jî ana tu bêje gava ahenga wê xirab bê. Belê. Meriv fêm dike ne wisa? Sedema em îlahiya guhdarî dikin. Gava ahenga wê xirab bê. Em dema melayekî ku baş dixwîne guhdarî dikin. Ne wisa? Em dema Quranê guhdarî dikin bi taybetî jî dema em mewlîda kurdî ya Mela Hisênê Bateyî guhdarî dikin bi rastî jî yanî Evînekê, eşqekê, viyanekê, coş û kelecanekê dixe dilê mirov. Maneviyatekê dixe dilê mirov. Belê. Belê. Ha mamosta têkildariya wê û bariya em hawa bêjin. Serî de destpêka axaftina xwe de we got sedemê ku te ajotî bal edebiyatê ve me got medrese bû, Nûbihara Ehmedê Xanê bû. Belê. Ez wisa bêjim. Belê. Dîwana Melayê Cizîrî. Belê. Wexta me di medrese de dixwend yanî em mest dibûn, heyran dibûn. Dîwana Melayê Cizîrî ji xwe tu zanî. Dîwan e. Li bin bandora baweriyê jî hatiye nivîsandin. Li bin bandora baweriyê hatiye nivîsandin. Ayca li wê derê ez ji te re bêjim mamoste. Li wê derê baweriyê hinkî ev baweriya ku anha em dibêjin ne baweriya îlahî. Belê. Xwezîka derfet hebûya helbest wê de jî ser wê ya jî ez hinkî dibêjim lê belê ez vê carê her hal de ez ê nikaribim çimkû dirêj e helbest. Belê seyda em hinekî komî ser hev bikin. Belê. Dema me jî kurt ma. Ha baş e. Li wê derê mesela dibû em dajotin bi bal edebiyatê ve, wêjeyê ve. Lê belê tiştê ku li wê derê ye zirar hebû em bêjin ew ola ku tehrîf kirine, ew ola ku ne ola xwedayî ye, ji xwe re Emewiya û Ebasiya wan çêkiriye. Belê ew ol, ew ol îca zirarekî wisa daye edebiyatê tiştekî xerîb. Çawa? Nehiştiye Yani jê re xetik belî kiriye. Pêşiya wê girtiye. Weke hesp awa daniye ber çavê gotiye ji vir pêşte nefikire. Mesela heta va sala jî min bi xwe jî heta va sala ya min got Seydayê Cegerxwîn gelek tiştê gunehkarî gotine ev çawa ne gunehkar e filan. Ya hingî pêşiya me jî vebû me meyze kir heyra wila ne wisa ne. Heta me ola rast dît me fêm kir. Te dî xeberdanê hisa di edebiyatê de bi vê nevê gotinên giran ji asta kêm re giran tên. A îca evana hinkî bû feyde û zirarê wê hene yanî gelek in. Ez barim dema we jî herhalde. Belê Seyda, Seyda ez em jî di wê baweriyê de ne ku li dijî li dijî olperestiya bawerîperestiya desthilatdaran serdestan eger bawerî eger ol çiqas ehlaqî bin çiqas civakparêz bin ku di cewhera xwe de wisa ne yê ewqas wêjeyê jî pêş bixe ku eva 50 sal e Li Kurdistanê têkoşîneke mirovahiyê tê meşandin û ev têkoşîn di heman demê de dixwaze xeteke wiha pêş bêxe. Yanî baweriyan olan bi wêjeyê ve têkildar ji bo parastina hemû nirxên mirovahiyê em bêjin pêş de bibe. Belê Seydayê hêja, bi rastî mijareke gelek berfireh e, em dikarin bi rojan ser sohbet bikin lê dema me jî sînordar e. Em niha dixwazin Dîsa ji dengê we yê nazdar, ji sewta we ya delal helbesteka din guhdarî bikin. Xortên neçar xwe avêtin sivîlan, xwe parastin bi xendek û kurçalan, çawa destê te diçe zarwên kurdan, wan dikujî dihêlî zêrzemînan. Ey zalim û bêbext tu lawê Turan, dimeşî ser rêça Tîmor û Cengiz Xan, Te zemîn hilweşand ser serê wan eya bê însaf û bê bext û bê îman. Te kuştin sotemenî berda ser wan, pir derbas kir ji Seddam û Hîtleran, te wêran kir ji bo bibî başqan, her tim kurd qurbana zilma zaliman. Te wêran kir Nisêbîn û Cizîra Botan, talankerê Şirnex û Gever û Sûran, kavil kir te nehişt welat kir wêran, birîndar kir Farqîna Merwaniyan. Dibên dema Tîmûrleng û Cengîz Xan ha wan hat dagir kir welatê Kurdistan, Kuştin mirov cendek mane ber piyan, xwîn herikî wek cokê li newalan. Binêr dîroka Nemrûd û Firewnan, dawiyê sernixûn bûn çi hat serê wan, ders nahildî wan serok û rêberan, ta sernixwîn bî bikevî ber piyan. Kurdên dilhişk û pola wek keviran, binêrin zarwên we dikin berxwedan, hûn dispêrin Moxol û neviyên Cengiz Xan, ew ti car têr nabin ji xwîna mirovan. Qey ne pêwîst e hûn rabin ser piyan, dilşewat bin wek Emînê Dilovan, Tekoşîn berxwedan kin li hember wan, Kurd azad kin ji holag û moxilan. Belê gelek spas mamosteyê hêja û ezîz. Belê temaşevanên hêja wêjehezên delal. Em îro dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Em careka din li Amedê bûn. Li paytextê dilan, li ser bajarê giyanê me. Me careka din xwe bi hev re berda bîra wêjeyê. Me hem derbarê Kar û xebat û helbestkariya Seydayê Hêja Mihemed Emîn Qiliç de, hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û baweriyê de fikr û ramanên xwe bi we re parve kirin. Belê me dît ku bawerî çavkaniyeke xwe ya bingehîn ji wêjeyê digire. Bi wêjeyî tê gotin, bi wêjeyî tê sazkirin. Her wiha wêje jî sînordariya baweriyê berfireh dike. Wê Wê bi rastî jî bi awayekî gelek xweşik pêşberî civakan dike. Belê, em dibêjin heta bernameyeka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de, dilê we, hişê we, giyanê we bila her tim wek çemê Dîclê biherike. Belê, dîsa wek her car em bêjin, bê bîr nemînin, bê wêje nemînin, bê bîra wêjeyî nemînin.